Belê her derbarê heman mijarê min mêvanek heye birêz Îdo Xan ku li Duhokê li stûdiyên me bi şêweyekê rasta xwe dê li gel me bîtin. Birêz Îdo dem baş çarçoveya hemahengî dibêjîtin hikûmeta tewafiqî û sazanî Sadrî dibêjitê nexêr hikûmeta niştîmanî zorîneya niştîmanî li gorî nerîna te Iraqa niha çi dixwazît kîjan hikûmet bo Iraqa niha pêwîst e giring e? Tamam dest xweş. Taban bes wek ser rast kirin navêm Îdo Xamoka ez bijim te navê me durist nekir. Îdo Xamoka belê. Perhal belê tamam. Iraq rewşa Iraqê taban bêguman e ekem çarçovê zanistên siyasî berê xwe bideynê hemû caraş yanî partî yan jî hikûmeta zorîna Gelek carî serkeftîtir e di rêvebirina karûbarê di welatî de. Bes rewşa Iraqê heta vê gavê şik bi taybet yanî ev virêja piştî diyarkirina serokê perlemanê û her du cêgirêt wî diyar bûy ku Iraq ya ya pêdivî wê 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 corê hikûmetê ye ku hikûmeteke îtîlafî bitin yanî ji aliyê cuda cuda bête pêkînan û ez bawer dikim ji bilî ku tedexulatê di herêmî yan şik destwerdan di karûbarê Iraqê de Layenê êt navxweyî prosesa Iraqê, prosesa siyasî li Iraqê hemû jî piraniya wan bi layenêt herêmî ve digirêdayîne. Ji ber hindê yanî ev layenêt herêmî jî kar li ser wê çendê dikin ku her layenekî ser bi wan ve bitin yan nêzîkî wan ve bitin rolê di rêvebirina dewleta Iraqê de hebitin. Bi dîtina min hikûmeta Iraqê yanî ya dahatî dê bi zehmet bitin ya hikûmeta zorînê bête dirustkirin. Heger bête dirustkirin jî dê gelek berbest li pêşiyayê hebin û Zehmetiyê wên dê çi bin? Di demekê de Muqteda Sadr dibêjîtin vê carê baştirîn hikûmet em vê pêk bînin ku hikûmeta zorîne ya niştîmanî ye. Îtir aliyê sunnet gel daye, aliyê kurdî gel daye heta astekê Emrîka piştevan e. 100% hikûmeta zorîne dê baştir bitin. Belê wekû em bînîn yanî noka leyanê ew em bijînê çarçovê hemahengiyan elîtarê tensîqî dibêjtin em em bêgunehên ji van kiryarê tê nekirin li dijî meselen bo nimûne balyozxana Iraqê ya Amerîka li Iraqê her wesa baregeyê layenê diyê siyasî ku ev layenê noka ev yê çarçovê hemahengî de yan îtarê tensîqî ew alînê aliyê nêzîkî Îranê û ke hemû hemû çavdêr ji wesa dine diyarkirin ku Îran pişt dest pişt vê çendê heyî ji ber ku ew aliyê nêzîkî wan wekû diyar dê ête perawêzxistin çarçovê bijîn derencamê hilbijartina de ku ewan jimareke mezin ya denga dest veneyne. Bes her wesa jî tê pêşbînî kirin heger vê carê hat û bi taybet zorîneke ya hemereng e ji aliyê pêkhatê neteweyî û mezhebî ve li Iraqê wekû te amaje pê kirî ku hem Kurd beşdar in, hem Sunne beşdar in û hem jî kutla here mezin ya Şîeya beşdar e. Belê hêj carê çimku Iraq babetê zehmet birêvebirina hikûmeteke zorîne ji ber egerê ku ji aliyê emnî ve yan ewlehiyê ve Berbestê gelekit mezin têne durist kirin. Yanî heger seqamgîrî durist nebitin, ma hikûmeta zorî ne dê çayekê serkeftî bitin. Her çendeşek yanî bi dûr nayête dîtin. Wekû çayekê serokê perlemanî û her du cêgirê wî hatîne destnîşan kirin ser binemayê zorînê û dengdanê wisa jî tête pêşbînî kirin ku hikûmeta zorî ne bête durist kirin. Bes bi dîtina min Dê arîşe bûye dirust bin, dê bi zehmet bitin yanî hukm bête birêvebirin taybet ji biya vê ewlehiyê de. Yanî ku dê kêşeyê ne dirust kirin, dê babetê ne istiqrar yan ne seqamgîriya siyasî li Iraqê dirust bitin. Baş e Berêz Îdo, ev guftûgo û danûstandinên navbera her du kutleyan, her du bereyan berdewam in hêşta negihiştine rêketinê. Em bêyne ser Kurdan, vê carê Kurd çawa beşdarî di hikûmeta nû ya Iraqê de, eger hikûmeta zorîniya niştîmanî pêk hat, Mercên Kurdan çi bin vê carê, êtir ew mafên Kurdan bên cêbecêkirin, bên tehqîqkirin ku çendîn sal e hatine binpêkirin ji aliyê hêz û lanên siyasî yên Iraqî. Ez bawer dikim derfeteke baş e bo bo Kurdan li Iraqê ku vê carê wekû destpêk baş derbas derbasî wê wê pêkhatê yan jî kutla siyasî bûyn ku wekû êk teref li gel bes wekû diyar yanî Pişt re yanî em hin net êkgirtî ne. Derfeteke baş e digel zorîna Sunne û Şîe li Iraqê vê carê bi êk deng. Bes bi dîtina min êkdengiya me ne li Bexda bitin. Li Kurdistanê em berî biçîne Bexdayê, rêkeftinê durist hebin. Yanî bo nimûne ser mesela postê serokkomar, yanî carê me du berbijêriyê tey. Baştir e ev babete ne li Perlemanê Iraqê bête êk alî kirin. Bi dîtina min baştir e li Hewlêrê bête êk alî kirin. Û paşîka muhîm bo kîş layenê ê Kurdî bitin, kêşe nîne. Bila dawî pirsyar eve bît. Bes giring ew e yanî rêkeftineke pêşwext hebitin. Ew karên 2018 di nava Perlemanê Iraqê de dirust bûn. Dema Berhem Salih hat hilbijartin bê tewafuqa layenên siyasiyên Kurdî. Nerîna te li vê carê li 2022 heman tişt serdikevîtin ev bername ev sînaryoye yan vê carê ev tişte nabe? Carê carê hindek cêwazî heyî bes eger em ezmûna xwe paş ve bizivirîn me zererek û zerereke geleke mezin ji wê çendê dît. Ku ew bû derencamê geleke xirab bo Kurda zivirîn. Çunku em bi şêweyekî çoyîn me babetê xwe digel aliyê dî yanî me xwe êk alî kir ku ew biryarê ser çarenivîsê me bidin bo me diyar kin ku kî bide serokê Iraq Iraqê yan ne. Baştir e vê carê wesa nebitin. Bes hindek amaje wesa diyar dikin ku carê Yanî her du sînaryot muteweqe in yanî têne pêşbînî kirin. Bes ya bitir ez dibînim dê baştir bitin ku ne li Bexdayê yanî em em li Bexdayê çawa bêjin hevrikiya xwe ya partayetî li Bexdayê bikin li Hewlêrê heke yek alî bitin dê baştir bin. Edu Xamoka, mamosteyê zanîngehê û şirovekarê siyasî gelekî spas tu li stûdiyên me li Duhokê digel me bûyî.